Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama kevneşopiyên me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîro bi dema Ewropayê. Her qewimandineke dîrokî û jiyanê ye giring Bi fikra min, bi qasî zanîna min, gere medya civakî de timê bê bîranîn û bê naskirin. Ne nêrî neveroka bernameyê, çi bername ye, dere xwe çi ye. Li gor wê yekê jî bernama min îro ez pêşkêşî Şengala birîndar dikim. Vê dereqa Şengalê be, dereqa piştgirikê û pêşeroja Şengalê be û isa jî dereqa Şengala du, Şengala îro û sibê be. Şengal eva dilê Êzdîxanê ye. Şengal hîmê Êzdîxanê ye. Şengal warê Êzdiyan e û niha sisê meha 80, 2014 yanê ev keresata ku qewimî heştema wê rojê wê selvagerî çê dibe û wan heşt roj heşt sala de em ê niha binêrin eger çi hatiye yanê kirin û dîsa wê çi bê kirin û ti car ev Karaseta Şengalê ti car nayê bîrkirin. Ne ku nayê bîrkirin, ev karaseta Şengalê yanî fermana Êzdîtê ye, hemû fermanê Êzdîtê anî dîsa carekê anî bîra me. Û îro tevî mêvanê xwe yê ji Başûrê Kurdistanê yanî servêrê Nasingema Lalişê birêz Loqman Silêman Mehmûd, Em ê binêrin eger çi hatiye guhastinê, rewşa Şengalê û Şengaliya çi ye, çawa hatiye guhastinê û çi tê kirinê bona pêşeroja wan. Bi kerema xwe rêjê me bira mêvanê min bîne ser ekranê. Birêz Lokman ez îro rastî jî pir kêfxweş im ku tu dîsa carekî dibî mêvanê bernama kevneşopîn me. Ez nema tu bi xaxa bi çavê xwe te ev her tişt dîtiye, te her tişt lêkolîn kiriye û bi bi yanê bi dîtina te, bi zanîna te îro em ê agahên rastî rastî ji wê yanê qemandinê pê bihesin. Lê cara pêşê dîsa carekê ez dibêjim tu bi xêr hatî û ser çava ser sera hatî. Memnûn gelek ser serê min ser çava. Ez jî memnûn im îro ka wez kirime mêvan li kanalê xwe ew jî bo min ciyekî ciyê serbilindiyê ye. Belê. Spas gelek her bijî. Birêz Lokman, Şengal bi xwe dîrok e. Dîroka kevnariya miletan e. Dîroka mirovatiyê ye. Ne ku tenê resaniya êzdiya dide kifşê. Lê çima wê qurna bîstyekê ye berçav û sîvîlîzasyonê de ev hovîtî hate kirin? Yanî bi kurtî tu min re şirove ke, yanî gelek hate nivîsandî jî lê şirove ke ça bû û çira ev tişt hate kirin? Belê. Bi rastî di mêjûa Êzidiya de bi tirş 74 firmana ku ev ê nivîsandîne ku mêjû de diyar in bi serê Êzidiya hatîn çêdibit bi tirş ji seda bin jî. Ew ew firmanê di reş yê bi serê Êzidiya hatîn belê mezintirîn êk ji wan Kî bû ya ya sêy meha heşt 2014 bû. Ne ji ber ku ku dibêjin bitir xelkek hate kuştin yan bitir xelkek hate revandin û malên hatine sotin û kuştin peydakirina. Çunkî et qonaxeke jiyanê da bû, qonaxeke pêşkeftina dinyayê da bû li ber çavê xelkê hemûkê ku ku dinya mirovatî gehişt be qonaxekê Rêzê li çîçkekî ezmana digirin. Rêzê li darekê digirin. Belê mixabin li ber çavê hemûa bi sedan zarokên Êzidiya mirin serê çiyayê ji têhna da. Bi hezaran hatine kuştin li ber çavê xelkê. Ev hemû em bêjin ne qehr û kul a. Belê ya meztir ji hemûkî ew bû revandina wan keç û jinên Êzidî. Ew zehmettirîn tişt e bo Êzidiya. Ew ya mayî wekî nabêjîn ew çu car nayête ji bîr kirin. Belê. Namûsa namûsa û şerefa me re lîstin. Ew muhîm giringtirîn ji hemûkî tiştî ew namûs û şerefa Êzidiya bû. Ew bo me gelek zehmet bû. Çunkî kuştin em bêjîn Xwedê însanê dayî însan her dê mirit yan dê de kuştin û her yekê bi rêyekê. Belê pa mixabin revandina wan keç û jinê di Êzidiya bû. Mamosta lê Şengal xaxa çiqas gundê Êzidiya li wir hene û yanî hinekî derêxa Şengalê yanî em dibêjin Şengal Şengal Sincar Singal lê yanî ez dixwazim bêjim xelqê Rûsyayê xelqê Ewropayê derexa wê keresetê bîstine lê xaxa derexa xaxa ev cihê Şengalê wê herêmê kêm zanin. Şingal her meztirîn devera Êzîdî ya ku Êzdî lê dijiyan devera Şingalê ye. Her cihê ku dibêjîn Suqlê Mezin ê Êzîdxanê dikefte di Şingalê de. Keltor, stranbêj, mozîk hemû tişt, her tiştê kevnar di Şingalê de ye. Xoş Zelamînî, mêrxwazê Êzîdiya her li çiyayê Şingalê de bûyne. Heta îroke jî wextê navê Şingalê têtin, navê Şingalê bi mêrxwaza têtin, navê Şingalê bi wan kesa têtin ew kesê ku ça dibêjî xûna xwe ser wî erdî rêtîne. Eger tu bêye aliyê felsefê, zana, stranbêj yanî hemû tiştê Êzîdiya jêderê wê Şingar e. Xonoka mozîka Kurdistanê hemû ye her çar ya Kurdistana Iraqê û çiya Sûriya û çiya Tirkiye û çiya Îranê her mozîk mozîka Şingarê ye. Her stran strana Şingarê ye. Her ew ew mêrxwaziye û her ew da her ew tişte û qiselê dihatîne gotin û ser ser mêrxwaziye û ser ça dibêjîn zelamîniyê Her ya çiyayê Şingarê bûye. Ev çiyayê xwe ew çiyayê Şingarê ku bi tireş heftî kîlometerî dirêjiya wî çiyayî. Bi hezaran sala Êzidî li wî çiyayî jiyayîne û di wan nav wan çiyaya de û di wê derê de ev jiyana xwe dest pê kirîne heta noke jî berdewam in di wê jiyanê de. Vêca ew qehra ser belê. Ev çiya timê êzdiya parastiye jî erê yanê min tiştekî wisa bîstiye rast e? Wextê wextê DAIŞ hêriş kirî li ser deverê di Êzîdiya û li ser Kurdistanê taybet deverê di Êzîdiya ew çiyayê Şingalê bi tenê ma. Mêrxwazê di Êzîdiya ew çiya bernedan. Li ser wî çiyayî man bi çekê xwe yê besît bi tevengê xwe yê besît ku çekê wan ê normal bûn piştevanî li Êzîdxanê kirin. Piştevanî li deverê xwe kirin li ser wî çiyayî çiyayê Şingalê. Çiyayê Şengalê û gelek cangorî jî vira man yanî man û da jî rastî jî eva çiya xaxa çiya û xaxa Şengal jî eva dîrok e. Eva dîrok e. Belê belê. Eva dîrok Roja roja ewilî ji firmanê bes cangoriyê cangoriyê xwe dayne kuştin li ser erdê Şingalê bi tiriş 1500 kesa bûn. Bes roja ewilî. Roja ewilî yanî ev Bes roja roja sêyî heşt 2014. Roja ewilî. Belê. Yani her şingî heta noka em dikarîn bêjîn bi tirş bi tirş 10,000 kes hate kuştin. Tu zanî bi bi resmî nivîsî bûn weke 5000 Êzîdî hatine kuştin. Hatine kuştin. 5000 Ev Ev neyê hatine kuştin li ser axa xwe. Gelek gelek ji wan DAIŞ birin kuştin. Gelek ji wan revandin. Ama ama bes li ciyekî 500 kes bîreke bîreke mezin hebû. 300 meteriye kûr bû. 500 zelamê Êzîdî hingî ji mal ji xêzanê wan vekirin. Her 500 kuştin û avêne di wê bîrê de. Yanî çaxê difikirî û van van vîdyoya dinêrî rastî jî ev hovîtiya wê qurna bîstyekê de hate kirin ticar mirovetî texmîna mirovetî tiştê sale ne û ne jî wê ev û Yanî kêm yanî êzdî merim yanî kêm ferman dîtibûn ev jî ser de zêde bû û gelek jî gelek jî zor bû. Zanî Şengal ev kereseta Şengalê ev kuştina êzdiya eva rojeke reş e bona me hemiya. Belê belê. Yanî e eva birîneke çaxê tu car nayê nayê bîrkirin. Yanî birîn carna kev jî digire qenc jî dibe lê dîsa cê wî tê kevşê. Û ewa birîna Şengalê vê isa be. Yanî ez dixwazim bêjim niha me got çaxê ya lapî zor eva namûsa me bû. Namûs û yanî şerefa me bû. Yanî serî de gotin weke gelek weke 5000 zêde jin, zarok û revan Belê, belê, belê. Lê dibêjin Yê yê direvandîn gelek gelek aza bûne, gelek para Belê. hatine, gelek ev. Ez ê bo te bêjim, ez ê bo te bêjim noka. 7400 kes revandin. 7400. Sê 4100 kesa ji destê DAIŞ xwe xwe qurtar kir xilas bûn. Yê îro mayîn 3300 kes tê mayîn. Bi tiriya wan jî keç û jin in. Aha, keç û jin in. 3300. 3300 erê mane. Tê mayîn. Belê. Lê çi tê kirinê bona azakirina wan jin û zaroka yanî keça? Yanî qîz hev ez zanim çaxê zarok hebûne, zarokê ne salî, qîzê ne salî, Belê. salî yanî sa. Tu zanî belê. Yani kerem ke. Yani mixabin yani wextê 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 êk tê tijî me got 4100 hatîn Bes bawir ke ew jî bi dilê xwe de, di dilê xwe de ew dimirîne. Rast e dijiyan, jiyan, dijîn nigma û xwarinê dixwin û çayê dibixwin û avê û dinivin, bes bawir ke dilê wan î miriye. Di dilê xwe de dilê wan î miriye. Keko em em dibînin van vîdyo em nikarin van tiştan lê em derbas bûne. Belê. Tu nikarî wana tu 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 car nikarî wana tu heta nekevî kirasê wana tu nikarî ji wana em kî ewa çi hate ser. Belê. Yani ew ew kesê ku dibêjîn li ber çavê wan bavê wê kuştî, deyka wê kuştî, yê teyên heft heft birayê wê kuştîn heft bira. Işnû işnû ya revandî yani Pîstirîn kesek ez bêjim DAIŞ bawer ke mirov çî peyva bêjit ya pîs û çepel her kêm e. Yanî ev peyvê nokan bi kar bînît pîsey, çepel e, kafir e, dijminê Xwedê û Xwedênasî ye hemû kêm in. Hêşta kêm e bi heqê wan. Rast e. Yanî ew karê ez ez çi dibêjim min a gudariya wan ke çû jina kirî û ew ê ji destê DAIŞ qurtal bûyîn wan bûn behsê wan ê kirî. Bawer ke mirov mirov eqlê mirovî qebûl naket. Yanî mirov niqarit gudarê biket ku ew tiştê bi serê wan hatî mirov gudarê biket. Yanî ez mirov nizanê çawa wesif ket. Çawa bêjit karê wan ew karê wan ê çepel û yê pîs yanî nayeta nayeta gotin bi çend çend peyva nayeta gotin. Ne ne nekarî bînî ziman ewa nekarî yanî te çi jî bêjî çi gotinî jî bibînî. Her kême her kême tu çi bêjî her kême. Her kême. Tu çi bêjî her kême. Yanî mixabin mixabin li Ewropa bereke emrê berî sed sala yê yê ciyekî kirîn polîsekê li ber nahêlet kes ronakê lê biket Çimkî kevnar e. Were ola Êzîdiya nêzîkî 7000 sala ye kevnar. Yanî mixabin ev bi serê Êzîdiya bê. Û ya ya bi serê Êzîdiya jî hatî ne dê bêjî ku rojekê Êzîdî xirabiyekî bi dewr û berê xwe kiriya. Xirabiyekî bi cînarekî xwe kiriya. Yan Êzîdiya rojekê gunhekariyek kirbit dijî olekê. Bi tenê çunkî Êzidî rêya Xwedê û Xwedê nasiyê bûn. Çunkî Êzidî li gel Êzidî li gel ronayê ne. Mixabin eve bû yanî. Miqabilî vê hemûkê ev bi serê Êzidî hat û Êzidî îro derbeder bûn. Îro Êzidî eger tu bêy yanî ez bo te bêjim yanî xelkê Êzidî îroka xêzana Êzidiya îro hiloşiya. Yanî zarokê zarokî bê dayk û bab heyî. Me yê tey nêzîkî 2800 zarok ed bê dayk û bab. Çendê yanî em dibêjîn iş bes iş sê heşt ta îroka 2014 me yê teyîn 2800 zarok dayk û bab nînin. Nizanit bav çi ye? Nizanit deyk çi ye? Yani ez carna mirovetê de yani zendegirî dimînim. Yani eva ev erdê Êzdîxanê niha kî derê Êzdîxane û xaxa ev miletê biçûk biçûk e yani çiqas milyon nîne yani Wana kevnariyan timamiya dîroka mirovatê xwayî dikin. Yanî xwayî kirine, anîne, giyandine roja îroyîn lê yanî dinya wan tişta qebûl nake û yanî jî nagihîje wan tişta ev e. Birêz Loqman. Belê. Devlet gelek devlet û navend komkujiya Şengala Êzdiyan yanî komkujiya Êzdiyan wana wana ev genosîd hanin nas kirin nîvî û nîvî jî qebûl kirine yanî ev komkujiya Êzdiyan. Mesela wek saziya Neteweya Yekbûyî Yanî Parlamenta Ewropayê, Meclîsa Ermenîstanê Yekbûyî, Parlamenta Astriyayê, Brîtanyayê, Kanadayê, Şotlandiyayê, Meclîsa Nûneran a ya Amerîkayê, Îsraîlê, Îraqê, Holandayê, Senata Fransayê, Komîsyona Têkiliyên Derve û Meclîsa Nûnerên a Belçîka van dawiya jî ev tişt qebûl kirin. Yanî wana nas kir qebûl kirin. Çi tê kirinê? Wana çi kiriye? Bona ez zanim çaxê heta heşt sal tem bû. Heşt sal e ne niha sivê na du sal. Mamosta çi hatiye kirinê û çi tê kirinê yani Mamosta il vê derê em dibêjin ev tişt te hemû gotin rast e. Bez li ser erdî tiştek nehatiye kirina. Yanî îro roj hema ez ê bo te bêjim. Bêje bêje ez rastî dixwazim bizanbim. Dixwazim rastî bizanbim. Bezil Koço 13 gorê komkuj dîtin. Bezil Koço gundekî 525 kes dîtin kuştî. Evel gundekî biçûk wekî wekî Koço. El Solaxê gorekî komkuja dît 82 kes kuştî bûn ciyekî da. El Qinê şeş gorê komkuj dîtin. 106 kes tê da bûn. El Herdan pênc gorê komkuj dîtin. Ew jî 58 kes tê da bûn. Yanî hêjta ev ne gelek cî gelek gelek gorê dî heyn hêjta diyar nebûyne. Yanî wextê em bêjin cînosayt yanî ji cînosaytê ya derkeftî. Îro roj heke tu bê tu bêjî çi kiriye bo bo Êzidiya çi kirîne mixabin heta îro ka hindek heta îro ka 330,000 kes hêjta awareya ê bin xîveta de wan xîvetê ku kes nikarit deh deqîqa tê de bijît. Ev bûne neh sal. Zarokê me yê Êzidiya îro ke êd kempa de nizane mal çi ye. Hincî ewa mala wî xîvet e. Yanî tu îro lê bêne vê çilê havînê bila germê pêncî ye. Em xelkê xelkê li ber muberîda nikarte bijît. Xelkê li ber kehrebê nikarit. Tu were di xîvetekê de ev roja ya germ ev xîveta li ber rojê. Were çilê zivistanê, evan rojê serma, vê befr û baranê, ew zaro feqîra di nav wan ewa de, yanî wetê tu bêjî çi kiriya, hêj de 330,000 kesî me xelkê me yê Êzidî iş çendê, iş 400 hezarî, yê çoyne Şingarê ne bi 200 hezarî çoya. Bi 200 hezarî neçoya. Yanî îroka. Ew ew xîveta hatiye vedan piştî 38 nefse xîvetê ye. Çi gorî nekeftê tê de ye. Ew malê Daiş herifandîn. Çû nehatiye avakirina. Yani tu dibêjî belê. Ez zanim gelek dixwazin vegerin bên lê ça vegerin tişta tune. Erê mam heke heke vegerê dê mala xwe bide dikê derda. Bitiriya malê wan terifandîna. Bitiriya malê wan yani ne kehrebe ne ava ne jiyana ma her ne bes çone diçe dikê derda. Heke heke kî dixarit bijî xîvetekê da. Wekî wekî yanî xîveta wî pitir ji wê xîvetê nîne. Yanî çi te kê derê noka wextê dibêjin here bi zivira. Ê bi zivir te kê derê? Zivir de nav wê milmilanê de partê siyasî hemû wê der da milmilanê dikin ji nû çi de nav kê de. Ne maleke ava kiriya, ne tişteke, ne kehrebeke, ne aveke, ne jiyaneke, ne kareke. Yani gelek zehmet e. Ya dî jî hêşta dewr û berê wan ne neypa ew baweriye nîne xelkê îro xelkê me êzdî baweriyayî bi erdê wî naêt. Heke mirovî bawerî bi erdî nêt nikarî bijîtin. Bawerî peyda bit heke bawerî peyda nebit xelk nikarî careke dî dubareke teva ma her dê firman bi serê êzdiya. Yani baweriya xelk baweriya xelkê me bi erdê welatê wî nayête bi erdê wî nayêtin. Yani baweriya wî erdê wî nay, baweriya wî welatê wî nay, baweriya wî xayî xayî xwe nay yani isan e. Belê. Mezin zarê xwe mezin kin. Çi wana dî bi çavê xwe helbet tirse. Tirs ketiye nava wana. Ne nikarin vegerin. Nikarin yani. Heta noka gelek gelek ji wan ez dibînim gelek ji wan wextê dengekî hêl tê tirse, dengekî hêl bê. Gelek ji wan nikarin tariyê de bijîn. Hema ji tariyê ditirsên. Ew zarokê ew zarokê birîn, ew keç û jin wera lê birêne zimanê xwe ji bîr kirîn. Hin ser hin serê wan dayê dixwendîn, hin bi wan hin bi wan êtfêrî îslametê kirîn wan êzîdiyatiya wan ya hinda kirî. Yani baweriya wan anda biye. Baweriya wan her jiyan baweriya erê ma ma ew kesê ama ez ê bo te bêjim ew çar ew ê zivirî neve 3400 tu zanî ke girtbana me hengî tê kujin bes bes ser hemû kê re her bazdan go me go em her em her kuştîna em diçin nav miletê xwe çîne nav êzîdiyetiya xwe bêne kuştin bêne kuştin em ê nekuştin jî digeyne digeyne lalişê û geyne welatê xwe. Welatê xwe. Vay aferin. Bijînerî. Belê belê. Ma çend çend bi rêve hat gelek bi rêve hatine kuştina. Hin bi rêve hatine kuştina û negeştîne negeştîne mirazawana ku bigane nav miletê xwe nav êzîdiyatiya xwe mixabin. Yani gudariya gudariya gotinê te dikim mamosta yani Belê. Milet yanî miletê me bona wî dînê xwe, bona êzîtiya xwe binêre. Belê, belê. Warî û çetnayî derbas be lê ca îro firaqetiyê de êziyê me carna dînê xwe diguhêzin û yanî netewa xwe jî diguhêzin û her tiştî dikin. Gelek mixabin gelek dilê te dêşe û. Keçikekê keçikekê bo min got ku em 11 keçik odekê kirîn. Keçikekê got. Got hevaleke me bi şev baz da. Got wextê baz day got Daiş girt. Got wextê girtî got piştî du sê rojeke înana nik me got li ber çavêt me. Got got çend kûçik seyan bêjinê kûçik. Got înan birsî kirin got ew keçike li ber çavê me girê dan û got hatin got kûçik berdanê û got kêrik li keçikê dan û xûnî ji leşê wê înan got li ber çavê me kûçika xwar. Û dikire hawar. Goma goma rabû her bazda. Goma gom her dê bazdeyn. Sera êzîdiyatiya xwe em dê xwe geyîne lalişê welatê xwe. Got Xwedê piştî wê me her bazda. Her deh keçika jî bazda. Ay keko yani merî merî nikare guda guda Mov nikar bida. Mov nikar bêje. Mov nikar gudarê bika. Nikarî gudarî bikî ça dikarî Nikarî. Rastî gelek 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 zor e yani. Mamosta lê axir gelek gelek arîkarî dihat wê demê ev tişt qewimî. Gelek arîkarî dihat. Niha jî tê ez zanim gelek sazî vira hene çaxê alîkariyê dişine Kurdistanê. Yanî Belê. De baş. Ev ev navê min hêja gotin ev ne timam Ewropî ne yanî ha ji wan ne Êzdiya ne ya kesekî ne. Lê xaxa Herêma Kurdistanê yanî xaxa Îraq ne heva miletê wî welatî ne. Hevan çi dikin, çi difikirin dereqa we yeke yanî çi tê kirinê yanî bona van tiştan. Li destpêka wê her ji Zaxoyê heta Silêmaniyê hemû Kurdêt Misilman dergehê xwe vekirin bo Êzîdiya. Gelek ji wan mala xwe xalî kirin, mala wan da man heta kempe vebûn. Texmîna min ew cek biborin texmîna me ew cara yekemîn bû çaxê yanî esa hevra Kurdê me yê bira esa Yekemîn yekemîn du tişt yekemîn car bû. Yekemîn car xelkê me yê Kurdê Misilman dergehê xwe bi Êzîdiya vekirin û yekemîn car bû jî Êzîdiya keç û jinêd xwe ew ê destê DAIŞ xilas bûn qebûl kirin. Heger heger firmanê dî de Êzîdiya keç û jin qebûl kiribana noke her çar parçên Kurdistanê Êzîdî bûn. Ser şaşiya hîn dibin helbet. Belê ew jî biryara Mîrê Şêxa û Babê Şêx bû. Got ew keç û jinê belê got ew keç û jinê bi zorî birîn dê zibir neve bi serbilindî wextê têne Lalişê jî êk ji mala Mîrî li gel hazirbûna Babê Şêx Oldarê di Êzîdiya dev û şibaba di bene kaniya spî mor dikin. Êzîdî hemû xwe carekê mor dikin, bes evên ji destê DAIŞ xilas dibin careke dî jî mor dikin çunkî DAIŞî pîsî çepel e. Û bi rêwrismê taybet wextê bi dev û şibaba mor dikin ramana wê pîroz in. Pîroz e. Ji ber pîroziya wan çine pêşiya wan ez jî lê hazir dibim û bi rêz girtineke mezin xelkekî mezin jî hazir dibit û dibêjinê û çiklê da ji ser hela dibîn û dibene kaniya spî û mor dikin û dua lê dikin û rê û rismê êd mor kirinê û ziyaretbûnê bi lalişê tewa dimayik tînin lalişê da. Yekemîn car wextê dikane Kurdistanê têne lalişê. Wele emî gerekî bi rêzgirtineke mezin nêzîkî wan mirova van xwişk û Xwedê em Xwedê ew wextê têne lalişê jî ez nasim ez xwe bara çemînim. Saet xweş. Çi wextê tên? Ez rêzeke mezin lê digirim. Saet xweş. Lê min got, min got baş, eva eva gelek baş e, eva gelek tiştekî pîroz e, isa jî gerekî bibe yanî. Ya ya xelkê Kurdistanê jî ez dibêjim ne minet e. Zimanê me yek e. Nexweşiya me yek e. Xweşiya me yek e. Em em qeftkê em qeftkê gulayne di baxçekî de. Em êk û du ciwan dikeyn. Rast e mêjû dibêjit bes wekî te kerem kirî yekemîn car e ez bawirim Xwedê neket. Heger birayê Misilman tûşî arîşeke nexweş bin em jî dê eya wan kirî em dê deh cara li bê wan kîn. Ne carekê deh cara. Erê mamosta lê ez dîsa dibêjim ne evî kampa de niha yanî çawa te anî ziman halê wana gelek gelek zor e. Belê. Gelek dijwar e. Êzidiyet Ewropa jî Êzidiyet Ewropa jî texsîr nekir. Xelkê xelkê Ewropa jî texsîr nekir. Çi Êzidî bin, çi Misilman bin, çi Krîstiyan bin. Ji hemû aliya ve. Dest destê harîkariyê digel Êzidiya kir her giş aliyê xwe ve. No helbet têrê nakevin eger tu dibêjî ha xwest dîsa niha kampa danin dîsa wan çad bin van çadira danin esana yanî têrê nake yanî lazim e zêde alîkarî lazim e ez nema dibêjim. Xwedê tu zanî tu zanî bo çi mamosta rast e destpêkê gelek baş bû şol gelek dirêj bû bûne neh sal aliyê Sûriya jî aware peyda bûn ku xelkek derbeder bû. Îro roj li Okrayna xelkek derbeder bû. Arîşê dewleta zav bûn. Ev bû egerê ça dibêjîn ew harîkariyet berê nemayîne. Alîkarî. Belê. Mamosta lê xaxa yani ez zanim min bîstiya çavê gelek birêz Nêçîrvan Barzanî û eva ev bîroya wan e yanî alîkarî dike çaxê ev jinê Ew jinê Êzidî ew ê ji destê DAIŞ xilas bin nivîsîngeheke hey nivîsîngeha kak Nêçîrvan Barzanî ye ew wî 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 kojmê parey terxan diketin û pirêya mudîrê wê nivîsîngehê Hesên Qayîdî digel çend Êzidiya digel Çawa dibêjin gel xelkekî me yê êzdîk ew ji te harîkar digel mîrê şêxa digel bavê şêx hemû harîkariyê dikin ku wan keç û jina ji destê DAIŞ xilas kin. Kak Nêçîrvan Barzanî her ji roja ewilî heta îro ke teqsîr nekiriye wek hikûmeta Herêma Kurdistanê Serok Barzanî jî teqsîr nekiriye. Ewî jî karekî pîrozê kirî û xelkê Kurdistanê jî taybet bê teqsîr teqsîr nekiriye. Û mêjû dê bêjit piştevaniya wan êzdiya kirîne. Ez li Larişê bûm bo mavê teqrîben ez dikarim bêjim çar heyva heta heta xîvet vebûn heta kemp vebûn 680 xêzan di Lalişê da bûn. Xelkê Dohokê, xelkê Erbîl, xelkê Silêmaniyê harîkarî berdewam e tînana Tînana Lalişê, xelkê me Êzidî, gundê me Êzidiyê dewrûber ewan jî bi rêka ça dibêjin dewlemendê Êzidiya her hindekî Êzidî dewlemenda her gundekî çîl xankê bit, çîl şariya bit, çîl şêxan bitin, gundê Êzidiya çîl xetarê bitin, ev gundê mehetê bitin, hemû gundê Êzidiya bi edrê harîkarî dikirin bo wan kesa bo wan kesê awarî bê bê ferq û cudayî ez ê bo deyekê bêjim jî hêvara roja duyî heşt îda çilê havînê ye piştî du rojî dî xelkê me mixabin mixabin bo wan kesê dewrûberê xelkê me şingarê hinek ji wan hatibûne îda êzîdiya Taybet gundê Koço. Roja duyî heşt mêvanê wan bûn nîvroj li gundê Koço xwarin. Roja sêyî heşt hinek ji wan ew ê çepel. Tevî dayî dayî Ew ê pîs hatine nefsa malê zelam kuştin û keç û jin revandin. Keçikekê nazî gotê gotê ma te duyî nîvroj mala bavê min nexwar. Nîv roja wan dixwar mixabin û roja sê yanî roja duê çûbûne cejna wan û roja sê kuştin li mala wan da kir. Eger tu bêjî mana mana ev ev cemedaniya serê min ev cemedaniya Êzidiya ye. Mixabin gelek xelkê me nizanê. Ev cemedanî berê berê espî bû. Di komkujiya de wextê Êzdî dikuştin, cemedanîk ew ya spî çeftî bû. Em bijinê çeftî kefte di nav xûnê de. Sor û spî bû. Gotine Êzîdiya mezinê wan gotê, gotê serê xwe ken evê cemedaniyê hinekê teyn dê we kujin rojekê. Ji bîr nekin gotê. Ev cemedaniya sor milkê Êzîdiya ye. Ji Êzidiyatiyê hatiye, ji komkujiyê hatiye. Wextê zelamê di Êzdî kuştîn, 2003 jî, 2014 jî, sêyî heşt, 2014 êkî Êzdî wextê DAIŞ kêrkê serî wî jê vekirîn, dîtin ser televîzyona diyar bû, çeftiya wî kefte nav xûnê de. Ew çeftî sor û spî bû. Sor û spî bû. Wek ala, wek al niha çêkirine ala me. Erê, Vê carê hingî gotina Êzdiya gotê serê xwe ken hinekê teng baweriya xwe pê neynin dê we kujin. Roja duyî heşt 2014 mêvanê wan bû nîvroj xwar piştî piştî kêmtir ji 12 saeta hatine mala wan babê wan kuşt û birayê wan kuştin û keç û jin rivandin. Tu zanî mamoste eva dilpaqişiya ev dilpaqişiya êzdiyan e yanî. Me me baca wê dilpaqijiyê da. Me baca wê wê baweriyê da. Em noke jî îro ke jî ev ya hemû bi serê me hatî îro jî em wextê duaya xwe dikin em berê xwe dêne ronaya rojê ronaya Xwedê. Em dibêjin ya Xwedê tu hemû xelkê bisitirîne. Ya Xwedê tu jiyana hemû xelkê xweş ke û dimaykeya bin. Wisa ne. Ez dîsa dibêjim eva dilpaqiya me ye. Eva her nizam çi re hevka min hate birînê lê dengê min tê herê mamosta. Dengê te tê belê dengê te tê. Min tê lê Belê. hate birînê normal e. Mamosta min Belê. Bipirse. Helbet te xwe xweşî got gelek gelek dewlemendî me hene yanî serî de zanî çaçaxê tiştek diqewime yanî timam hev re zanim Ewropayê jî wira me jî çêdikirin her tişt û bere bere her tişt vê dise hêdî hêdî vê dise yanî niha jî ev alîkarî kêm e kêm e nema jî heta niha ez çaxê Na hildin gelek perê mezin jî ne lazim in çaxê wan jina û qîza destê Xwedê mamosta mamosta kes bu te ya bu te ya rast bêjim no kes bu te bêjim wek xelkê me Ermenistanê xelkê me Rusya xelkê me Georgia teqsîr nekir xelkê me Tirkayê Sûriya evê êzîdî wê derê bes îro xelkê me ney hewcê xwarinê ya îro xelkê me hewcê bi zivirta mala xwe îro xelkê me hewceya Malê wan bêne avakirin, gundê wan bêne avakirin. Keç û jinê me bi 3300 hêştê destê DAIŞ da mayîn. Ew bizivirin bo me. Yanî xelkê me ne lîviya ne lîviya xwarinê maye. Na. Arîşa me ya mezin ne xwarina. Arîşa me ya mezin ne harîkariya ku xelkek îro bêt bo me tiştekî bînt em bixwin. Na. Arîşa me ya mezin xelkê me bi zivirta gundê xwe zarokên me bizanin me gundekî hey, me welatekî hey ne ne xîbeteka. Rast e. Gundê wan bêne avakirin xelkê me îro îro xelkê me derbeder e îro xelkê me eger tu bêy hindek noka xêzanê êzîdiya îro te helweşandîna wextê xwezan bête helweşandin Civak nayête avakirin. Îro me hey dayika destê DAIŞ da. Xwişka kîja wê destê DAIŞ da. Babê wî, babê wan, babê keçikê yanî zelamê jinê kuştiya. Kurekî wan î zaroka yê di kempê da. Çêbit birayê wî yê li Elmanya di kempeke dî da. Ev xêzanê me welê hatîna. Hindekê hey noka yê li Tirkiya. Dayika wan ya li Elmanya. Keça wan li destê DAIŞ da. Babê wan li Şingarê. Zaroka keçeka wan ya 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 li kempê li Şariya yan li Şêxan yan li dereke dî dijî. Ev ev ne xêzan e. Em lazim in nêzîkî welatê xwe bîn, lalişa xwe bîn. Em lazim ewan rê rûsmê xwe wextê digêrîn. Ye em ye fere bo me em nêzîk bîn. Ew jiyana em tê de îroka ev ya îroka sed bes piştî 2003 2014 ta noka 38 nêzîkî 150 hezarê me kesê me yê çûye Ewropa. Belê bela bûne erê. Yani bela bûne. Îro xelkê me êzdî îro li Almanyaya, îro li Swîda, îro li Astralya, îro li Emrîka, îro li Kanada, îro li Belçîkaya, li Denîmarka, li Swîdêya, hinek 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 li Ermenistanê hêşte mayîne. Berî berî du rojê ez li ez li Lalişê bûm. Me awareyê Êzidiyê me welatê Şêxê Teyn û Şingarê hêştê li Ermenistanê. Hêşte hindek li Wanê li Georgia. Belê belê zanim herê keko wisa ne. Yani harîkariya me Ne harîkariya me xwarina. Harîkariya me ew bi xelkê me bi zibirta welatê xwe, xelkê me zibirta nav malê xwe, gundê xwe, erdê xwe. Ev em ev firmanê bi serê me tên hemû ser evî welatî ya. Hemû ser evî erdî ya. Mamosta lê axir axir yanî dîsa dibêjin bona vegerandinê gerekê bê avakirin. Bê şênkirin Baweriyek peyda bit. Baweriyeke me peyda bit bi erdê me. Baweriyeke me peyda bit bi erdê me şingarê welatê me xelkê me dê zivirê. Lê yê yê çiye çiye divekî qen nezivirin divekî bizivirin jî. Lê yê niha mane kampa de herina dixwazin herin gundê xwe. Dixwazin herin warê xwe. Lê ku de herin? Mamosta ez ê çûme kempê min dîtiye bawer ke nîv saet deh deqîqa mirov nikarit bijît tê de. Yani noga noga jiyan jiyana kempê ne jiyana. Wextê kempê çê dikin, wextê wan ew xîvete dayê, ew xîvete dayê bo çend meheka. Yani wextê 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 xîvet da hêşta xîvetê da ne bo sala da bûyê. Ew xîveta hêşta 2014 ya bo mehekê ya dayê. Hema tu ji bîr neka her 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 mehekê mehe her mehek her nala dikarîn bêjîn her 10 roja da bi dirij 20 xîvetî şewitin. Xelkê me sozit agirî de mirit yani. Eve çend zaro mirin, eve çend deykên me hatine sotin, çend bavên me hatine sotin, tu wan xîveta da. Ne jiyana. Yani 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 dê bêjîn ê nîvroja xwe dixwin, te dî cînarê wan agirê bi xîveta wî keft, xîveta wan sot û bîstî dî û sî dî û 40 xîvetê dî sotin, di mavê 10 deqîqa da. Baş mamosta lê bêjim ev yanî civaka me ye ruhanî çi dike? Yanî ay çi Civaka me ye ruhanî wek mîr wek bavê şêx dergehek nemaye nequtay. Dengê Êzidiyayê gihandiye hemû cîha. Dengê wan ê gihandiya li hemû balozxana, li hemû konselxana, çiya Amerîka bit û çiya Brîtanya bit, çiya Fransa bitin, çiya Belçîka bit û çiya Denîmark bitin û çiya Swîdê û ya Astralya û ya Yabanê û ya Korya û kes nehêlaye. Erê lê cî de kes nehatiye. Hema ez ê xwe bêjim, ez ê xwe bêjim, hema hema 2014 ez li Lalişê heta îro ez berî bême bernameyê de jî ez ji Lalişê hatîme. Hema kes nemaye min e gotiye. Heriş çi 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 rojnamevan bin, çi ekter bin, çi çi dibêjin diplomasî bin, çi konsul bin ez bigehemê mêvanê mîrî wan bin yani heriş maş aliyê xwe ve kesî teqsîr nekiriye. Hemû dizanin îro bibore qe feyde tune biye. Qe feyde ay haqas piştî haqas gotinê piştî haqas tişt qe feyde tune be yanî qe gundekî biçûk nehatiye avakirin. Nehatiye avakirina û ya dî jî ez dê bo dibêjim yanî wek bayloz baylozê dibêjin bayloz em bijîne sefîr sefîrê Fransa bit yanî yê Brîtanya yanî Elmanya yanî Emrîka bi deha bi deha yanî bi deharan cara Dehan carayê çûya nav xîveta bi xwe de jiyana wan a dîtî. Hema min bi xwe bitiriş sed şandî bitir min ê birî, min ê birê nav xîveta de min gotî ev e jiyana xelkê me ya. Were lê binêrin xelkê me çawa dijî di divê di vê havînê de di vî agirî de û vê çilê zivistanê di vê pûkê de vê sermayê min min bi xwe yê dibirîn. Ji der yê di mîrê şêxa birîn, yê di babê şêx birîn, yê di çalakvanê di êzidiya birîn û şingarê Çend carî çûyne Şingarê û xelkê Şingarê dîtiye û jiyana Şingarê dîtiye û ew malê terifî û DAIŞ hemû peqandîn dîtîne. Hemû dîtiye. Hemû dîtiye lê nema gelek caran min vira Li ser erdî li ser erdî tiştek ez nabêjim heta hindek tiştê hatiye kirin ney ber çava. Yanî wextê çi bête kirin Heta heta 330,000 kes îd xîvetê de bitin ji xesta ye. Heta gundê Êzdiyanê ne ava kirin jiyan nayê te na nav jiyana berê noka xelkê îro mamoste xelkê îro nikarit bijît bê kehreb. Xelkê îro nikarit bijîtin bê av. Xelkê ew xelkê me yê Şingarê yê berî DAIŞ bêt î jiyana wî nav nav rezekî dabû Ew reze ava tezî bû, hemû rezêt hijîra bûn, rezêt hinara bûn, rezêt sêva bûn, rezêt tûtinê bûn. Ew noke nemaye ew ava û ew reze û ew keskiyatiya. Noke erdekî hey, erdekî hişkî hey bê ava û bê kehrebe û bê ava xelk tê de nikare dibijî di ber rojê. Yanî êzdî tu car hevcê kesekî nebûne xwe xwe yanî bi destê Hezarata sala êzdî xelkê vî welatî ne ev welatê êzdîtî ava kiriye. Ma ev felsefe û mozîk û ev hozan û ev stranê dikê ne? Stranê di êzdîtiyan e. Peyvê hatîne guhorîn dek peyv bes mozîk her mozîka êzdîtiya ye. Her her ew zembera zembera Êzidiya ye, her ew tembûre tembûra Êzidiya ye, her ew strane stranê Êzidiyan e di van di van di wan çiyayê Şingalê de hatiye gotin ew li Kersê û li nav wê avê û li wê xweşiyê û nav wê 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 em bêjin behişta Xwedê bû. Îro roj ew behişta DAIŞ hemû hemû xirab kir. Çu tê de nehêlaye. Ne rezekî wan maye Ew ew rezê ku tu sê sala wî av nedî çû tê de nemaye. Rezê tu wanê mêwê tirî û. Rezê Wanê ê Tijîra Hijîrê Şingarê il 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 Ewropa bi nav û deng bûn. Îro roj ew reze nemayîne. Ew mêşê Wanê hingvînî nemayîne. Ew jiyana wan ya ku dibêjî pezê wan nemaye. Tiştekî wan nemaye ku dibêjîn dê çawa ji zivirine Şingarê. Kes nikare di axiftinê dibêjin tu bi dê ziviriye Şingarê. Ê erê dê çawa jiya jiyana te dê çawa bit. Mamosta yani Şengal yani eva Nînîvê ye erê yani nakeve Herêma Kurdistanê û dibêjin destê Iraqê dane. Yani niha Iraq helbet devleta Iraqê Yani deşteke pan, deşteke pan yani deşteke pan dûrî ye dûrî lalişê ya. Er na welat şêxa belê. Rast e. Helbet navbera wan her da da ev diçe nema jî ne ev dixwaze alîkarî bide yanî şênke ne jî Herêma Kurdistanê diçe û wisa jî ne Şengal tê avakirinê ne halê Şengaliya baş dibe. Helbet wisa ne erê ev astenge navbera wan. Xwedê mamosta ez dikarim bo te bêjim ya bi xwe kirîne Filistîna duwê. Belê. Hema milmilaneya hemû partiyê siyasî ya kevtê Şingalê de. Mixabin. Yani ev yap sevan ev yap sevan hatî hemû eşte nekêma. Bo yani bela xwe jê vekin. Bela xwe jê vekin babu. Bela ew jiyana xwe bibin. Ew jiyana xwe razî ne. Xelkek bi zivirta mala xwe, xelkek bi zivirta gundê xwe, xelkek bi zivirta ser wê axa xwe. Yani yani xema xema kê ye? Yani xema kê ye? Yani Xwedê yani xwedê şinkar dişewite tu nav agirê hemû partî siyasî de. Yani hinek carna hinekî Yani em dikarin esa bêjin ez ne tam razî me wî gotinê re lê dibêjin hinek eva sûcê êzdî me ye jî yanî xwe partiyekî digirin ya partî dinê yanî yekbûna wana tune ne. Ê êzdî merim çi bikin? Çi bikin? Mamosta, mamosta xelkê min ê êzidî mecbûr e. Eger tu noke xudan xêzan bî, te tiştek nebit tu bideyê. Te tiştek nebit te nanek nebit bideyê. Tu dê mecbûrî xwe partekê venêyî. Tu dê mecbûrî xwe bi darekê çike çikirekî darê çiqilekî darekê venêyî. Ez wan neheq nakim. Rast e. Ez nabêjim ew ew neheq in. Yani jiyana wan hosa ye. Wextê wextê Daeş bi wan çû nehêla. Erdê wan sot, namûs, şeref hemû tiştê me çû. Yani xelk di çî ketin? Neyê ku ne dê tu bêjî dê tu bêjî firmaneke ser gundekî hat. 400 gundê Êzidiya çi 400 gundê Êzidiya bitira. Yani tu bizane firman ser 450 hezar kesî de hat. Îro roj 450 hezar kes hera dewleta Behrên hela dewleta Uman 300 hezar e. Êzdî bitir ji van dewletê Xelîcî hemû kêne. Bitireş Îmarat, bitireş Qatar, bitireş Behrên, bitireş Uman. 400 hezar kes bes aware bû. Yani îro roj heta noka em nizanîne çend kes hatiye kuştina. Heta noka nizanin. Heta noka nizane çend ixtîm heyne. Bes bes min min jimare wan teyn sê 2750 kes bes vê dêk û baba. Ev ji destê Daeş xilas bû îro kesî xwe nîne. 3200 kes keç û zarokin kesî wan nemaya. Û ji nû ya bi serê wan hatî tu bizane ve çend sal destê wan de rojane têne kuştin. Rojane rojane dimirin. Yani wextê wextê deyka me wextê deyka me ya Êzidî Daeş zaroyê wê bikujit û bikelîne tu goştê wî bide tê. Mesir jê Mesir jê nîne mov nikar mov nikar dibêje. Yani genocide bawerkeş genocide ya derkeftî. Hema ya koço tene genocide. Hema bes ya koço. Gundekî tu biçî gundekî hezarata zar zar zelama bikujî li ber çavê deykê wan. Kurî dî kujî li ber çavê deykê. Min yek dît, min deykek dît, got min got min heft zaro hebûn. Çar kur û sê keç. Got min hemû bi tabeta van destê xwe min kirine mezin kirin. Du ji wan dextorên misteş nexweşxanê bûn. Tu zanî nikme dextor lazim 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 zîrekî yanî yekemî bitin li qutabxana xwe 12 sala. Kirbûna kirbûna mamosta yanî kirbûna dextor û muhendis keçê wê mamosta bûn. Muhendîse bûn hatet mala wan da got yek tinek kurê min zaro bû emrê wî 11 sal bû. Got hat li ber çavê min zarê min kuştin. Her çar kurê wê li ber çavê wê kuştin. Her çar du dextor û du muhendis. Keçê dibêjin li ber çavê wê birin. Got min got bes bo min ev yê kiçkok bila biçite bi xwe baz bide çiyay min bikuja. Got ez ê ji te dibêjimê got zarê min hîç li ber çavê min kuşt. Got min got min bikuje got na ez te nakujim. Noke ew ew deyke noke dîn bûy. Keko miletê me miletê me evî qevatî kutîne çaxê. Berê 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 dabîrên me berê digo go wextê digot Allahu Ekber bi guhê xwe digirtin. Dapîrê me. Me digotê gunê navê Xwedê ya go me bila ev nave neçe di guhê min de. Derkeft me çawa zanî 2014 wextê serê êzdiya jê ve dikirin Bat kirin Allahu Ekber. Me ji nû zanî dapîrêt me nediya bête pîrê çawa zaroyê wî serî wî jê ve dikirin. Heta me me dokûment dîtin. Wextê serê êzdiya jê ve dikirin hemû wan Daişa bat kir Allahu Ekber Allahu Ekber ji nû bi kêrê şîrî serî wî jê ve dikirin. Me got dapîrê me di heq bûn. Nediya bête pîrê ser wê peyvê çawa zaroyê wê serî wê jê ve dikir. Yani dîtin, bi çavê xwe dîtin. Bi çavê xwe dît, em geştînê. Bi çavê xwe dît. Me bi çavê xwe dît. Me ji nû zanî çima dapîrê me ji peyva Allahu Ekber êciz dibûn. Çimkî serê êzdiya gel wê peyvê jê ve dikirin. Yani berê wek çîrok gilî dikirin û niha rastî Noga me bi çavê xwe dît. Wek çîrok we çavê xwe dît. Belê. Belê. Mamosta lê min tiştekî îsa dixwest bipirsiya dîsa. Te hêja digot çav gelek gelek zarokê me bêdaw bêdê û bav mane. Yani yani lalişê yani xwe xwe hema lalişê da nikarin cîkî wek êtîmxanekî ava kin û ev zaroka bîn têne vira û mezin perdekin. Xwedê Xwedê mamosta li gundê li gundê Xankê li gundê Micemeyê Xankê wan hindekê êzdiyet Almanya na li gel hikûmeta Almanya bi wan hindek cihê çêkirîn hineka li Şaryayê çêkirîn hineka li Şêxanê çêkirîn yê heyne va. Bes wekî nabêjin yani ew jî feqîra nizane yani dê dê paşa rojawana çawa bid nizan da. Zaroyê wan ew jî mezin bûn eve mesela emrî wî 10 sal bû noka emrî bû 19 sal. Nizanit deyka wî kî ye, nizanit babî wî kî ye, nizanit xwişka wî kî ye, nizanit li kempê bijît yan bi çite Şingarê yan bi çite gundekî Êzîdiya baweriya wî nizante yanî nizante paşeroja wî dê çawa bit. Yani arîşa Cînosayda Şingarê mamosta cînosaydeke here geleka mezin e. Yani em em peyva dibêjîn bes bawirka kartêkirineke geleka geleka mezin e civakê êzdî hate kirin. Û dê dê bo paşerojê jî hêjta kartêkirine ye berdewam e. Hêj cînosayde berdewam e. Wextê noka noka me 3200 keç û jinê êzîdiyê hey Hêşte yê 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 Iraqê heyn ku li bajêrê Iraqê de heyn çêbitin nek bajêrê noke li Sûriyeyê heyn li Tirkiyeyê heyn gelek li wan li Ewropayê heyn yani deyku deykê wan dilê wan şozib yani ne ne tiştekî mirîş eke mirîşka mirovî hinda bit mirov du roja pora eciz dibe. Noga me yê heyn hindek mal çar keçê wê hêşta nehatîne. Li gel du kurê wê. Zelamê wê kuştîn babo kuşt ço. Kurê wê kuştîn ço. Zarû dêt mayîn destê Daeş de hişte. Yani jiyana wê dê çawa bit. Birayê hey heft xuşkê dî destê Daeş dana. Îro. Îro roj mewcûd in. Mala wan hindek xêzanê Êzdiyê deyn, Dayşemê wek Dayşemê dê wite nimûne înim. Bi sedan binemala wê DAIŞê dikuştîn û destê DAIŞê jî mayîn. Sedan. Yani yê seda borîn. Malbata wê û mala babê wê û mala mamê wê û mala xalê wê û keçê wê û kurê wê û yani Pirsê me gelek in û derdê me jî gelek gelek yanî kûr e. Yanî dîsa dixwazim bêjim lê ev ê vegeriyane jî. Ev ê zarok çêbûne vir. Yanî halê wana çand e. Nîvî yanî zimanê xwe jî digotin zarok qe ziman jî nizanbû. Zimanê xwe ji bîr kirîne, êzidî li ber reş kirîne, dibêjine êzidê we kujin, tirsandîne. Yanî em lokel ber wan em li ber wan reş kirîne. A a. Têne lalişê gelek têne lalişê ama mamosta miro însanê êzidî morawiye vekiriye. Hema wextê tu dibînî zaroyê êzidî Xoşiyê de rabûye yanî ça xoşiyê de me cejn gelek heyne. Her dem î keyf xoş bûye. Her dem li nav nav çiyayî da bûye, li nav siruştî da bûye. Wextê noke çi dinik DAIŞ? Wextê baz din têne nik ma mohra wan şîn dibit. Hema yê esebî ye, mohra wî şîn e, hema tu nêkarî li nav çavê dî binêrî. Ew ê hêdî hêdî noke zivirne hêdî hêdî ê zivirne ser êzdîdiyetiya xwe dilê xwe bo êzdiya vekin ew jî baş e. Yani bora wext dibê ha. Wade lazim e, dem lazim e heta hêdî. Dem lazim e. Bawir ke hindek hindek êk hatibû min dî hatibû lalişê pirça xwe dirêj kiribû. Min digot çima pirça xwe na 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 qusînî yanî na tirajî. Got ke pirça xwe min qusand û keftet erdê êzdidiya da Got ez çime cehnimê. Erê walla navê xwedî wisa feman bûn. Pirça xwe dirêj kiribû ser mila. Digot heke pirça pirça min min qusand û keftet erdê êzdidiya da ez yekser çime cehnimê. Wisa fehman dîna. Gotinê de gotinê de hûn çine behiştê ye û heke êzdiya bikujin de çine behiştê ye û heke tu hûn gel gel êzdiya nebin û heke êzdiya bikujin bo we gelek baş e û yekser wisa fehman dîne DAIŞ gotînê ye û heger ez bo te heger ez bo te peyva behsê bikim bawir ke ser cînosayda Şingarê xilas nabe. Yani yani bi gotina te alîkarî ne ji Herêma Kurdistanê heye ne jî ji Iraqê heye. Heye mamosta bes bes ne ew harîkariye ye ku dibêjin wekî berê. Harîkarî dirêj bû ev neh sal e. Ew rêkxirawêt civakê medenî harîkarî kirin. Kurdistanê gelek harîkarî kiriye. Bes Bexdayê kêm. Şîet Bexdayê ji Necef hatin, ji Kerbela hatin harîkarî kirîne. Bes xelkê Kurdistanê bitir harîkarî kiriye. Hel destpêkê malê xwe, milkê xwe, malê xwe harîkarî kiriye gelek. Bes pawekî nabêjin Şol dirêj bû, bûne neh sal. Yanî ew mixabinî ev e ya. Yanî wextê êk êk firmanek ji serî bê sa heyveke, du heyvin, sê heyvin, saleke bes ev e bû kî nabêjin bû emrê wan. Zarok noke heyne ema xwedê kempê dayî û noke kempê daye. Nizan nizan mal çi ye û nizan dinya çi ye nare nar. Mamosta. Belê. Yani yani problemeke esa jî heye. Ev jinê vegeriyane hatine. Belê. Û zarokê wana li vir çêbûne. Yani ewan ne ne sûcê wan jina bûye. Yani tiştek çêbûye. Lê evna dêne ev zarokê wana ne. Yani gelek niha zor e. Ne dikarin zarokê xwe bêlin, ne jî dikarin xwe yani û yani rehenî jî qebûl nake. Yani ne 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 qebûl nake. Ne mamosta ne qebûl nake. Tu zanî mamosta min zanî ke derê problem. Qanûna Iraqê, yasaya Iraqê dibêjit zarok Çênabit bête nivîsandin. Bi navê babî Êzdî bit. Aha. Ev êk. Ya duê, cinsî bora dernakevit, pasaport dernakevit, nasname dernakevit, naçite medresê. Ev ev du. Ya sê, heker ew zaroka bêjit babê min deyka wî xelka Koço ye. Wek nimûne, dê babê wî talib ket milkê Koço dê pêştê milkê Koço lazim bidene min. Erdê Koço dê bide milkê wî DAIŞ'ê yê çepelê pîs yê ew deyke bi zorî birî. Bisa ev qanûn kê derxistiye? Ev qanûn Qanûn ev qanûna ev qanûna ya Iraqê ya. Ya ehwal şexsiya Iraqê. Çênabit zarok bête nivîsîn Deyka wî heke êzidî bit, babî wî çî bit, lazim babî bête nivîsandin Musulman û deyka wî tête nivîsandin Musulman. Ê dayik razî ne? Na. Ji vê ke dayik nayêt. Ya dî jî mamosta hemû ev zarokê behsê dikin, hemû nabê nabine deh zarok. Me îro 3200 zarokî jinê êzdî me heyne. Me rast e. Çima çima kes behsê wan nake? Rast e. Me 3100 îro me hey. Çê bi 200 jî bit. 3200. Em diçin wan deh zaroka kîn ji xûna wan ji DAIŞ'a yê hatiye yê hatiye çêkirin bi zorî bi lêdan. Destê deykêt girêday, lingê deykêt girêday. Ew dehne me nevên, me 3200 divê. Heger me 3200 bo me zivirandin, em dê bijîn pirsiyara wan daha jî kin. Ew niqit qe niqit kek jî nîne navê Mana? Belê. Kanê de û kanê 3200. Mamosta, em gelek peyem dinivîsin yanî rastî jî gelek gelek spas yanî bona wê bernama têr û tijî bona wê agahiyê te yanî ti rastî jî min re lazim bû çaxê yek ji cî kê bi çavê xwe dîtiye kê dizane. Xwedê mamosta mirov çend bêjit têhniya mirovî naşkê. Yanî hindek tişta mirov nikare bo mirov nikare bo televîzyonê bêje. Mirov şerm dika. Mirov şerm dike wan peyva bêjit. Wek rêzgirtinek bo xelkekê me nevê mirov nikarî bêje. Yani ev me haqas aqas tij gotin. Yani Belê. Qet tiştekî qet tiştekî çaxê hinek hinek hema hema kêfa me xweş bikira tune bû. Yani tu nikarî tiştekî bêjî a niha sivê sivê na du sive îdî heyş sal temam dibe wê rojê. Yani qet tiştekî qet tiştekî baş niha nayê kirinê yani qe yani Herêma Kurdistanê yani hema Mamosta çi dite kirin? Yani xwe çi Çi wê ça bidine kewşê wê rojê wê. Me divêt, me divêt ya muhîmtirîn ji hemû tiştî xelkê me xelkê me bi zivirte gundê xwe. Xelkê me bi zivirte nav malê xwe de. Xelkê me jiyana xwe bi rê ve bibet di mala xwe de li erdê xwe, rezê xwe, welatê xwe, welatê xwe li erdê xwe pêy razî ye. Tu çend di kampa de bî ne ne erdê te ye, ne mala te ye. Tu nikarî ava key. Jiyan ne bes xwarin û vexwarina. Rast e. Jiyan avakirina. Niha niha kese birçî nîne. Niha kese Mana? Ew 3000 û ew 3200 bo me bizivirin. Ew giring e, muhîm e. Ew 3200 çêd bit çêd bit çê bi 100,000 kes bi wan ve girêdaye. Ama ew 3200 zivirî dê dilê dê dilê 10000 kesa Hezara de didê wan xweş bitin. Erê. Ez dîsa dibêjim kek û ewan ne ne em çaxê ça bi agahiya em distînin ne perekî mezin lazim e çaxê tu bikaribî wan xîz û jinê me vegerînî. Yanî dixwazî dewlemendî me hindî, dixwazî Herêma Kurdistanê hindî, dixwazî dewleta Iraqê hindî, dixwazî mirovê karsazê me heldin. Yanî yanî ev tişt merî dikare bike. Hema bona vê rojê, bona vê heşt saliya anî tiştek Belê. Ne hema hema Dil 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 hemû devera el hemû lalişê. Sibe dê destpêka rêrûsma bitin, li Dihokê rêrûsm dê hebin, li Hewlêrê dê hebin, li Silêmaniyê dê hebin, li Ewropa dê hebin. Hemû ciya temamiya Êzdîxane Hemû ciya êk du temam dikin. Belê bes ba bes ba daxwaza me ya serekî ew 3200 ew dewlet ka çawa UN bit, hikûmeta Kurdistanê bit, hikûmeta Iraqê bit, Emrîka bit, Ferensa bit, Almanya bit harîkar bi bo zivirandina wan. Harîkar bin bo zivirandina wan wan 300 û 310 hezarî ew ê îro di kampa de bi zivirine gundê xwe. Gundê wan bêne ava kirin. Giring e welat malê wan bêne ava kirin ew me gelek giring e. Axiftina hey bes ser erdî bête çêkirin. Belê. Giring e helbet rast em hîvîdar bin, hîvîdar bin yani em gumana Xwedê nebirin û ne jî xwe em em gerekê hinekî jî xwe xwe jî kar bikin. Her yek aliyê xwe de gerekê wî karî bike. Yani çawa mamosta te dikî û gelekê dinê yani em her yek gelekê aliyê xwe de wî karî bikin û banga min bo karsazê me ye, bo dewlemendê me ye yani bo Herêma Kurdistanê Serokatiya Herêma Kurdistanê ye. Yani ne tişteke çaxê bona wê rojê hema hema Caveke xêrê me bistanda me bigota a haqas jin û zarok hatine azakirin bona wê rojê. Yani rastî jî. Mekteba mekteba kak Nêçîrvan berdewam e. Dibêje çi wextê weqa wezanî êk diêta werin parê xwe bibin. Bêje her herdem dibêje. Bêje gunawestoyê we. We çend nefer heyne karin bên Werin diravê xwe bibin. Diravê ben herin kirin. Yani mamosta divekî hinekî zor e cê wana jî bizanbî kî derê ne Erê man ew jî ew jî hemû bi dirava heta bi gehnê heta heta peywendiya gel bikin heta bora emin kin bora cilûbera bin mane hemî cilê wan gelek ji wan noke newêrin bêjin newêrin bêjin em êzdî ne hema ew jinkê DAIŞ li gel wan dê wan kujin. Ev ê Sûriya, ev ê Sûriya berî çend yek hat, got me nedikarî, me nedî bije Mêzdîna. Yanî tu jî bijî, tu jî bijî tu nenasî kî kî Êzdiya. Zimanê wan ê gorî, nivêja dikin, nivêja wan wekên misilman e, nav wan da. Tu nizanî kî Êzdiya. Tu bêjiyê jî nikar newêri dibêjin. Baweriya wan nemaya. Ne fikra wan da gotiniya DAIŞ gotiya ma Êzdî nemayîna. Gotê kes Êzdî nemaya. Ma hûn hûn tenê ne hûn jî misilman bûn û xilas. Me jê wan tijî kiriya. Eger eger hemû divên bên, hemû divên bizivirin. Yek yek hat got got îro ez hatime behiştê. Hatime lalişê. Moza ji pisyar jê kir. Min gotî hestê te çi ya? Got îro ez hatime behiştê. Got ez di cehennemê de bûm. Erê bi Xwedê. Got bila ez îro ez bimirim. Hema ez ê bo te bêjim berî xilas bê. Carekê hinek hinek jinik înan. Ev yê nesax. Êk hate lalişê hema lalişê mir. Ew çend sal bû li gel wan yê seb û sax bû. Got min reza wê bû got ez bigama lalişê bila ez bimirim. Xwedê gehişte lalişê Xwedê saetekê nema. Li wê derê emrê Xwedê kir. Yanî bira hemî baş gudar bin. Bira rind gudariya wî. Dica em çend bêjîn kêm e gelek. Her kêm e. Derdê me gelek e. Gelekî mezin e, gelekî giran e, gelek gelek. Ez ê nav de mamosta ez ê nav de ez zanim çawan e û çawan nîne. Yê nav de dijît zani çawan e. Ne wekê gudarê kiriya. Rast e. Min min bi hezara de dîtîna vê ji destê DAIŞ xilas bûyîn bo me axivîne wextê behsî jiyana xwe dikin mirov nikarê mirov nikare wer rojê zadî jî bixwe. Mirov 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 heyvekê bes eciz dibit. Mirov hey heyvekê jî mirov durist nabê. Gewrê mirovên heyatê namînit. Erê wala. Bixabin. Keko, tu zanî Ez yanî ez gudariya te dikim û ez dîroka min e wa ez xwe xwe dinêrim ez difikirim ev çi ye me esa xwe dike keko. Me dikujin, dizêrînin yanî qurna û em hene. Tu zanî çima? Zanî çima? Em miletê ronayê ne. Ew miletê tariyê ne. Tarî dijî ronayê. Rast e. Timê îsa biye, timê îsa biye. Em me xelk berî Xwedê nasiyê kiriye. Me gotiye ya Xwedê berî hemû xelkê. Em ê dibêjin ewî Xweda ev dinya hemû jî da. Îro jî em bêjin ew ronaya rojê ronaya Xwedê ye. Û nema rojekê dilê yekî hêlaya. Û nema rojekê gunehkariyek kiriye. Bi tiriş dilvekiriyê me baweriya xwe bi hemû xelkê înaye. Lema ev îro serê me jî hat. Bes em her dê ser em dê her ser mebdeê xwe mînîn. Em her dê rêya Xwedê bîn. Em her dê rêya Xwedê nasiyê bîn. Em dê her ser êzidiyetiya xwe bîn. Em heke heke noge em ê em ê nêzîkî wan hemû bêne kuştin. Her dê xelkê me li Almanya êzdî heye. Her dê êzdiyatî hebit. Her dê xelkê me ser rêya xwe mînitin. Tu carê êzdiyatî xilas nabit. Wala em ne nayne guhastinê. Em bi destê em bi destê çend kesê Daeş û me Daeşê çepal em xilas nabin. Rast e. Rast e. Û û em ne jî dikarin xiravî bikin. Em ne jî dikarin xiravî bikin. Em rast e me her tişt Gelek dibêjne min gelek dibêjne min ez ez hinek cara tême Almanya. Ez heft roja têm û çim. Ez vîzê li Alman ez ji konsuliya wan stînim Hewlêr. Hindek dibêjne min çima tu nayê Almanya najî. Warî cem ez ser çawa. Xwedê. Ez dibêjme ez her der welatê xwe bim. Ez dê bo xelkekê bêjim bi zimanê îngilîzî û zimanê erebî çî bi serê me hatiye. Ez her dê bêjim. Ez dibêjim me xelkekê bo mêvanê lalişê wextê tên ez bi wan bi zimanê erebî û zimanê îngilîzî û zimanê kurdî dê bi wan şirovekan bêjimê çî bi serê xelkê me hat 2014. Saet xweş her bijî. Ez nêkê ez nêkê nayê ez nayê Ewropa. Ez welatê xwe nahêlim. Her dê welatê xwe bim. Bila berpirsiyê jî dabim. Valla Keko can em her ciya mêvan in. Em ku da jî herin em mêvan in. Belê, belê. Her difa heva mala me ye. Mala me ya gola meriya ye Keko can isan e. Mamosta hinek peyam hatine ez dixwazim peyama bixûnim. Belê. Divek gelek pir jî hebin. Cewaba wan pirsa jî bide. Bira. Belê. Rêjê me niha peyama bîne ser ekranê kerema xwe em ine peyama bixûnin. Gohar Mamo dinivîse her bijî birêz Loqman Silêman spas xwişka Gohar devê seredî dinivîse welet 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 dinivîse welet erê gelek wele esane derd û Aslîka Qadir dinivîse Aslîka Qadir tu zanî dengbêja me ye erê Rezdar Eyan Demîr Nas dikem ez min dîtiya Te dîtiye Silavên bo yê. Te qasî miqalê alîkariya êzdiya kiriye tenê bo rexnê bê binge xurtî. Ewa yanî me re nenivîse ekê re dinivîse Guhar Mamo dinivîse sedan êzdiyên me li kampa Holê de mane. Gelo ev şengaliyên me yên nav PKK nikarin piştgiriya şengaliyan bikin? Yani ez ê bixwînim pişt re tu cewaba wan pirsa bide. Yan yan dinivîse Barzanî eşîra wî petrola Kurdistanê firot li Stenbolê Mersînê li fîrma şikiyat wa hênin lê eşîra xwe alîkarî dike çima alîkariya êzdiyan nake Barzanî Kurdistanê gele Kurd xirab dike, gelek Kurd xirab dike. Yan nîznane yan spas bona wan pirsê wa herî nas Kamîl wan dinivîse xanima lê lê mêvanê te çiqas zulm dîtiye keko bona te dinivîse divê çiqas zulm te dîtiye erê aslî ka xwe heta serok Berzanî hebe êzdî bêxayîn namînin evî gişt hevandin û niha jî nan û av dike. Yanî te dereqa wê nan û avê got erê helbet em ê te temamî tomarî ke û carekê pirsa wan cewaba wan bide. Eyan tê helbestvanê me yê hêja dinivîse Herêma Kurdistanê mîlyon dolarê wan heye hê gundekî êzdiyan ava nekiriye sed mixabin. Rast dibêje keko can ez nema dibêjim dikarin Yanî ne tiştekî mezin e, hema gundek wa heta hey sal derbas bûye wa hema gundek ava kira. Rast dibêje. Spas bona wî pirsê. Guhar Mamo dinivîse dibe dibê hikûmeta Baxda ciza ser bavên wan zarokan veke bo zorbeyî. Ciza yanî Eyan Demir dinivîse min mêvanê bernameyê ev tişt fehm kir. Herêma Kurdistanê jî hikûmeta Îraqê jî alîkarî nakin. Erê Her hikûmet jî planên qirêj dimeşînin. Esa neke ku can her yek davije ser yekê. Yani Belê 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 belê. Mêreb Xalîlo dinivîse Xwedê her dem li cem we ye û ev ê me her kesî biparêze. Yani Xwedê tevî me ye. Spas gelek yan yan dîsa jan jan dîsa dinivîse mamosta dev ji Baxdayê Êrbîlê berde hûn ciwana xwe perwerde bibin çekê perwerdê dîplomasî hûn xurt bibin xwe biparêzin. Rast dibêje em spas gelek bona vî pirsê xurtê delal em gerekê xaxa min got jî em gerekê xaxa yanî te heta serê xwe xaxa naxwînî kesek nikare serê te bixwîne zanî. Belê belê belê. Gerek em xaxa hinekî ser xwe bin. Eyan Demîr dinivîse çend gund û bajêr ava nekirine. Pirs dide çend gund û bajêr ava nekirine. Qe yek ava nekirine bi gotinê te de ji dîtin. Dîsa Bestanê me dinivîse Herêma Kurdistanê çima bo avakirina gunda bajar li alîkariya aborî nade gelên Êzîdî? Çima? Yanî ez jî ez jî timê van pirsa didim. Çima? Yanî çima? Wazîr Kinyez Mîrzo dinivîse bi xêr hatî mêvanê me yê hêja. Spas kek Wazîr gelek gelek spas. Yanî jan jan dîsa dinivîse erê heval Loqman çima hûn xwe girêdayî Barzanî dikin? Pêşmerge Barzanî reviyan dayîşe xwişke me dayikê me Êzidî qet kirin. Êzidî Qelema Partî Karkerê Kurdistanê alîkarî kir Şengal ciwana Êzidî biparêze, Şengal Êzidî bi tenê tenê biparêze. Êzidî tenê dikarin Şengalê biparêzin. Yanî esa dinivîse Can Can Guhar Mamo dîsa dinivîse gelo wa berê berê xwe dane dewletên mezin yên Ereba jî bo piştgiriya Şengaliyan. Ereb çi çi kirin Ereb serê me kirine niha jî Mehmet Çakmak dinivîse xwişka Leylî çima hev hev nagirin hembera neyar çek nagirin Şengalê mamosta re bêje e yanî te mamosta te fehmkir dinivîse çira hev nagirin û hemberî yanî wana şer nakin. Şengal warê Barzanî axa eşîra Barzanî nîne Şengal axa gelê me yê Êzdiya ye. Yanî ev jî pirseke esas li ka Qadir dinivîse çira gelek Êzîdî xwe nasipirin Barzanî lê dibin hevalbendên Ereb û Heşê Şayb Heşê Şayb çira divê dibin wisa û dîsa egê peyam hene ca bîne ser ekranê eger na bira devrî seredî dinivîse ez zilma li ser navê Xuda dihate meşandin ge ev zilm li ser navê Xweda dihate meşandin gelo yanî pirse ev jî pirse dideke devrê serhedê dibê wax û hay wax yanî piştî gotina te dinivîse bînbaşî axê dinivîse lo eva çi dinyayê ye mal û milk xelqê re maye bextê wê dinyayê nemaye. Yanî milk xelkê re ma Guhar Mahmûd dinivîse gelo şêx, mîrê me, dewlemendên gelê me Êzdiyan çi dikin bo çareseriya Şengaliyan? Yanî me me te cava wan her pirsa da lê dîsa dinivîse dîsa dike Îklas Kamîlûn dinivîse hewara Xwedê merî dibe risas bê Hebdî bê hemdê xwe merî dive dur dur derva. Ey eya wana erdê nemîne Xwedayê mezin vê qemandinê binirse. Yanî yanî gelek guhar Memûd dinivîse veşan xweş birêz Leyla Xan rêz û silavên germ bo te û mêvanê te êja spas xwişka guhar gelek gelek spas tevî sere didinişe şehîdên Şengalê tu car nayne bîrkirin. Bîrakirin helbet nayne bîrakirin ne ku nayê bîrakirin yanî Samiye Suzan Solmaz spas xwişka Samiye Komkuje Şengalê em tu car jî bîr nakin. Ne ku ez dîsa dibêjim ne ku nayê bîrkirinê ê keko eva keresata Şengalê ev fermanê me yê berê jî anî bîra me yanî hemî tişt der derxiste holê. Yani eger me bîr kiribû me nizanbû jî piştî wê Şengalê yani her tişt derkete holê yani disa bû wala ev Şengal. Ayem Demîrê helbestvanê me dinivîse ez ji bona komkujiya Şengalê hemû Kurda şermezer dikim. Asilîka xanim tu jinek êzdî bawer im te qasî min alîkarî nekiriye. Spas gelek binê bira yanî kê jî alî kiriye kê jî çi kiriye bira qebûl be. Yanî em tekî senin em timê jî yanî spasdar in. Leyla Xan gerek kê te zanibûye wekî rê nedin Şengalê bê avadan kirin bê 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 avedan kirine. Yanî rê nedine Şengalê mêre bi xwe li te çiqas ziman dizan. A tu çiqas zimana dizanî Lokman birêz Lokman sene çiqas ziman. Yani Kurdî û Erebî û Îngilîzî ye. Kurdî, Erebî, Îngilîzî. Yani erê. Spas gelek bona wan peyama hemiya yani min çaxê dilê geleka dêşe jî gelek jî yani em yani yani mirîşeke meriya dikujin dilê meriya dêşe. Belê. Miletek miletek hate qirkirin. Miletek hate qirkirin, miletek hate şermezerkirin, miletek hate bênamûs û bêşerafkirin û dinya dinya ker û lal e. Yani zanî helay zav gotinin û kirin nayne kifşê. Feyde tune ne, feyde tune ne. Min got haqasa yanî kênos komkujî qebûl kirine yanî jî û êzdî wek wek genocid yanî nav kirine. Tu zanî mamosta, belê. Mamosta ez sopasî hemû wan kesan dikim ew ê pirsyar kirîn. Em bila em ê bila ji bîr nekeyn wextê em bêjîn DAIŞ ne DAIŞ çend kesek bûn hatin. DAIŞ sîstemekî alemî bû, tîqeniyek, teknolojiyek ya dest ve îna bû. Îro jî, îro roj, ma nogenemê 2022 de îro jî DAIŞ bêt. Bi wê tîqeniyê, bi wê teknolojiyê kes neşê xwe li ber bigirit. Ne DAIŞ hat, çend kesek dê bêjin xelkekî berdayî hat, ne wisa bû. DAIŞ hat bi xetekê, bi sîstemekî tedrîbeke mezin kiribû berîngî, ji dewleta hemû înan herê kê hemû xubera bûn. Xubera heta teswîr sîneme, sîneme, ekteriyê derhênerê sînemê derece yek bûn. Hollywood jî neçê dosa çêket. Ew sîlehê wan bi kar înay, ew teknolojiya wan bi kar înay, ew parê wan bi dest ve înay. Ne ne hingî bû. Ne wan ê wan çend rojeka bû dê bêjin hatina ser Şingal û hêriş kirin. Hewa ew berîngî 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 çend sala çêd berîngî 15 sala heriş 2003 tu bizana. Ewan DAIŞ'a ji bajêrê Mûsil da her yek kes xudan mûçe ba, karek kiriba, xwe ev yê rojavî 10,000 jî 2000 jê standin. Ew pare hemû wan wan heyvane stand. DAIŞ ne ji erdekî hat, ji dûr hat, ji Ewropa hat, ji filan hat. DAIŞ xelkê deverê û dewrûberê deverê bû. Ez bi te dibêjim ew xelkê Mûsilê yê yê dirav da DAIŞ ew berîngî wan wan berîngî bi 13 sal e diravê xwe dida. Herekê baca xwe dida. Hemî dirav kom kirin bi milyara. Ew dolar hemû ço erqa sîlah kirîn, ço erqa xelk kirîn. Ew xelkê înay gotinê herin bi xwe evî gundî herin gundî da. Herin kuştinê bikin. Herin keçkujina bi xwe bînin, herin zêra bînin, tombêra bînin. Ew xelke peyda bû, xelkê xelkê rût yê bê dirav yê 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 cihê nizan dinya çi ye. Ser navê îslametê gotî hêriş kene ser van gunda. Ew ê hatî xwe bikuje dê tu çi lê key? Nehatî şerî biket. Tu dê dibêjî filanî dîfaa nekir. Îro jî bêt. Îro jî sed mirov bên bên Ewropa de jî xwe xwe bipeqînin kî dê kî dê ji qeriza biket. Belê. Ne, nehatibû şerekî biket heta xelkê Şingarê dîfaa xwe biket. Xelkê xelkê Şingarê Êzidiya çu cara çu cara ber ber dijminê xwe da nenaya. Bes bes ew çekê wan înay ne li gel çekê Kurdistanê bû, ne li gel çekê Şingarê bû. Çekekî mezin îna bû wan. Wan ew çekê înay yê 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 salê 2020 bû. Kurdistan jî Xelkê Şingalê xelkê Kurdistanê çekê wan hêştê hêştê herba hêştê cengê cîhanê duwê ye. Ev xelk behsê vê naketin û çend dewlet li pişt DAIŞ bûn. Xwe me DAIŞ çiyay xwe me DAIŞ ji ezmana kefte erdî. DAIŞ'ê planekê hat, plane danayî bû, ber çavê hemû dewleta Aqmar Sînaiyê dîtin wextê hêriş dikirin, hemû zanîn. Iş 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 mûzir rakirin birine Sûriya. Kê birine Sûriya? Rast e. Ê keko can lê Xelkê belê xelkê xelkê Kurdistanê harîkarî kir. Îro ke îro em ê li Kurdistanê. Me îro kî heye bi dîfaa me biket bi tiş bi tiş xelkê Kurdistanê. Bi tiş bi tiş mala Barzan û mala Talabanî kî dîfaa me ket? Em nobet bin xîveta kê dayîna? Em ê bin xîveta Kurdistanê de. Kurdistanê erdê. Dewr û berê me dewr û berê me mamoste hemû dijminê me ya. Herê. De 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 Tirkiye me hewînet. Jêderê DAIŞ Tirkiye ye. Îro ke jî îro ke jî pazaran keçê Êzdiyayê Tirkiye de. Ev ê destê DAIŞ xilas bûn. Ê yanî birîn revandîn îro Tirkiye, îro Sûriye. Binê Sûriye jî çi rojî de. Dewr û berê me em ê noke Emrîkî dibêjin me Xwedê misaede wa biket. Hûn nav agirî de dieyşin. Em ê nav agirî de. Me kî kî pişta me ya? Kes ne pişta me ye mamosta. Em ê Kurdistanê de em ê em ê bin xîveta Kurdistanê de jîn. Eger noke Kurdistanê xwe li me nekiriba xweyî kî ji me dê maba? Kê dem kê dem eyşan beyna? Rast e, rast e. Isan e. Ez ê nimûnek ez ê nimûnek înim. Ez ê nimûnek înim. Wextê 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 cunus wextê cunusayta Ermena 1915 wextê miletê me Êzdî çoya Georgia. Ilkê der ilkê der dinivist. Di kolana de nivist. Li ser şari'a de nivist. Ne bi roja bi sala. Mana em mêjû zanî mêjû çawa bûye. Îro xelkekî xwe li me kire xweyî. Em ê di bin xîveta wan de. Îro jî îro jî siba siba mala Barzan û mala Talebanî lêk bikevin jiyana Êzdîya di Kurdistanê de nîne. Î siba jî ew çi wextê lêk bikevin bawer ke jiyana Êzdîya di Kurdistanê de nîne. Kî dê pişta me girit? Ket pişta me nagiritin. Ma ew Kurdistana me ya îro Kurdistana Iraq û Sûriya û Tirkiye û Îran ma berî 500 sala hemû ne Êzdî bûn. Kanê ne? Hemû firman hatine hatine Musulman kirin. Berê digotinê berê digotinê Ne axa me ye ne Kurdistan axa me ye kek cana. Erê mana welatê me axa me ye. Me bi dil Kurdistanê nîne. Cilûberêt me serê me û cilûberêt me cilûberêt Êzidiyan e. Ew cemedaniya serê Barzanî ya Êzidiya ye. Ez zanim sor e, hevna jî sor e, ya hona jî sor û spî ye belê. Ez çome ez çome ez çome Barzan bi xwe. Min şêxê wan dît ew girîvanê ber de girîvan ber wî jî dabû. Mutadîlê girtî bi Xwedê girîvanê di ber şêxê wan jî dabû. Ev ne jî berê di hemî êzdî bûne kek. Bana hemû êzdî bûn. Ha, bica dibê cilûberê dikê ne, cilûberê êzdiyan e. Mozîka êzidiya ye, tembûriya êzidiya ye, tombulk û zemberaya êzidiya ye, zirnaya êzidiya ye. Her bijî. Xwedênasiya êzidiya ye. Êzidiya xelk berî êzidiya tine. Keko çira dixwazin êzdiya têne qurbanî, çira dibe qurbanî timê êzdî. Mamosta, îro roj ez mamosta me mana. Îmtîhana êzidiyatiyê birinê. Îmtîhana êzidiyatiyê li gel babetê kurdiyê ye. Roja îmtîhana kurdiyê êzidiyatî jî li gel e. Îmtîhana musulmanetiyê li gel zimanê erebî ye. Kî kurd e ez yan musulmanê kurd? Heke ewî kurd e çima heke ewî kurd e çima îmtîhana wî li gel erebiyê ye? Bila îmtîhana xwe li gel kurdiyê bike. Çima ya min li gel kurdiyê ye? Çünkü ez xudanê kurdîniyê me. Êzidiyatî ye. Em êzdî resan in yani. Em êzdî em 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 jêderîn. Em îka sor dikeyn û renga û reng dikeyn dibêjin dinya cebirî. Dinya temamî dike ji dîrokê tê. Em dibêjin eke yekî bînî û xêrekê pê bigehînî pirsyar neke tu çî dînî. Wasa ye. Bize diyar yekê yek de weket yek de na. Mewzuê Şingarê, mewzuê hatine Daiş bitir bûş Kurdistanê û bitir bûş Iraqê jî. Mamosta ay. Yanî ev kevnarî, ev her tiştî em dibêjin muzîkê dest pê kirî, her tiştî dest pê kirî, bisa eyan dîmî dinîse Leyla Xan mêvanê te birêz Loqman gelek tişta dizane û hinek tişta nikare bêje ez baş fehm dikim. Ê em hemî fehm dikin keke ya em zanin. Yanî ne ku ez zanim her tişt nikarî. Her tişt nikarî bêjî, her tişt nayê. Bican wextê wextê bide şereke derekê de. Tî got em em çi dibêjin? Em bêjin wextê golek dikevit kêrik zaf bin. Niguhaya ev nimûne wextê gay dikevit em bêjin kêrik zaf dibin. Ba me jî sa dibêjin erê eva yanî ev ke. Rasteke ku lê ez zanî çi dixwazim bêjim. Belê. Ev kevnariya me. Belê. Me yanî ya kurdîtiya temamî. Ê çira xwe nakin? Çira yanî milet dereqa wî tiştî nafikire keko can. Yanî Belê. Yanî gerekê yanî dixwazî teha xwe ji got, dixwazî muzîkê hinde, dixwazî hunerê hinde, dixwazî dîrokê te dîrokê hilde. Yanî ewa dîroka mirovetiyê temam ne yanî çira nay xwe çira xwe nakin. Çira wana ne ewa du mîlyon êzdî jî mane nemane ne tu wana bikujî tê dîroka xwe andakî. Tê bê dîrok bimînî. Tê bê dîrok bimînî. Yanî gerekê ev tiştî yanî ev zarok ev tişta fehm dike. Yanî yanî çi ye bi bi kuştina wan êzdiya bi tinebûn tinekirina wan êzdiya wê çi ev bikin. Erê erebe re dest dide ez evê fehm dikim. Lê kurdê me çi difikirin? Yanî kurdê me xwe êzdiyê me xwe xwe çi difikirin dere. Mamosta mamosta kurdê me jî îro îro kurdê me jî nav êk da mala kurda jî ew male jî îro ke ne hemû neyekin. Rast e ev jî. Ew îro ke mala min mala mala kurda bi xwe serwerê me û ewê me ne li gelêkin. Êzidxanê de jî wisa ye. Xelkê me îro ke derbe der bûye. Xelkê me bawerî nîne noka ez îro gel şêxan. Ez nizanim sibe dê çî bit. Rast e. Tu biçê Şingarê, tu nizanî dê êvarî çî bit. Ew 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 baweriye û ew ya berê nemaye ya. Yani enoka em ê Iraqê dijîn. Noka ne me hikûmet e, ne me perleman e, ne me tiştek e. Hema em ê li çawa dibêjin em ê ser avê dieyşin. Yani noka dewleta eve eve çende hilbijartin xilas bûyîn hêşta me hikûmet nîne. Erê rewş niha gelek zor e. Ew ku ava nakene dê bo me çawa ava kin? Rast e. Ê nema jî em gerekê piştgiriya hev bikin. Em gerekê destê xwe bidine destê hev. Yani isan e. Xwedê pa Bi hev re bin gerekê em hev re bin çaxê bikaribin Kurdistanekê ava kin, Kurdistanekê ser ava kin. Çaxê em jî tê de baş bijîn yanî û her miletekî dinê jî. Yanî baxçekî gulan. Min gelek ciya gotiya. Min gelek ciya gotiya. Kurdistan nayê te avakirin bê Êzidî. Belê. Çunkî îro roj îro roj hemû dewlet cîhanê yê yê dijî dijî mizgeftana. Arîşe li der çêdibin. El kê derê de çêdibitin? Nik Êzidiya. Ev navê Êzidiya dê mecalê heyî. Çunkî Êzidî li gel Xwedê Xwedê nasiyê ne. Îro roj lê birêne Sûriyaya xirab bit, Iraqa xirab bit, Yemena xirab bit, Siûdiya xirab bit, Tûnisa xirab bit, Lîbyaya xirab bit. Yanî hêzeke hey ku van dewleta jêk bet. Em niqanî îro êgedî ava keyn ser navê misilmanetiyê. Ava nabîtin. Na. Ê ê Kurd misilman nîbûne niha zû de bûbûne xweyî dewlet, niha zû de dewlet çêbû. Mamosta lê ez zanî çi dixwazim bêjim. Belê. Rast e. Alîkarî jî lazim e, her tiştî jî lazim e. Lê divê gerekê merî xaxa serê xwe bixurîne. Belê, rast e. Nabêjim em ê tiştekî mezin çêkin yanî ev lê em hinekî em hinekî alîkarî bidine Herêma Kurdistanê. Yanî ev dîsa dibêjim dewlemendê me ez xaxa xaxa ev civaka rihaniyê Keko can gerekê budcetekî xwe re çêke, budcetekî tiştekî pere. Xwedê mamosta mamosta harîkarî harîkariye berdewam ez nebê dene berdewam berdewam e bes xelkê me îro hewcey. Avakirina gundê xwe ye. Hewceyê çi zibirde mala xwe. Eva temam pere Eva temam ne aboriyê we girêdaye. Eger hebe pere tê gunda jî avakî tê mala jî avakî. Erê noka noka dê noka gelek carî rê xirab îna. Dê bêjin em diçin avakên gundekî li Şingarê. Yan dê noka meselen bêjin êzî dê bêjin. Ew emniyete peyda nabit ku xelkek çi lê şol ket. Çi re peyda nabe? Ew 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 ça dibêjin yanî emniyete ku yanî arîşe dê hebin. Arîşe lê êkê lê te dî sibê gera bikê kuştî. Îmano gel Şingarê çend têne kuştin rojana? An ev jî arîşe ye. Tu noke bêjî yekê reşol ke destê wî ser dilê wî. Evî eva kesî heş kesî nîne. Hikûmet lê nîne tu bêjî tu dê çi jiyana xwe bey borînî. Yanî xelkeka kenoke yekê yê emîn ba yanî emanet peyda ba. Xelkê tu çima xîbeta xwe lê kirba hey lê xwe dê malek lê kirba. Bes ew emanete nîne. Ja cê emanet lê nebit. Tu niqarî lê ava key. Noke dibêje rê xirabek ya re ava ka. Neverit biçit. Neverin biçin erê. Neverin biçin, neverin biçin. Yani cê cê emanet lê nebit. Ava kirin lê peyda nabit. Ner her axiftin her ava ka. Ava kirinê bora tvêt, bora bora emanet tvêt. Ew kesê çi çêket, ew rê xirawa çi çêket, bora emanet tvêt. Em xel em xwe bi xweyîna sibekê dê rabîn ê dût kuştîna. Hera gundê he dût kuştîna. Hera dina he jinkeke kuştiya. Kê dikuje kes nizanta. Kê dikuje ke ku li kê? Yanî kê ye? Niha kê? Niha Şengalê de kê ye? Min wisa jî fehm nekir. Kê ye niha? Êzî gelek têne kuştin Şingalê de. Ê kê ye niha niha destê kê dane Şengal? Yanî ez evî pirsê îsa rasta rast bidim. Destê kê dane Şengal? Şingar Şingar sed mal bît 50 50 beyreqê tê de. Ehzab gelekê tê de. Êd Iraqê ne, Heşd Şe'bî ye, êd Êzîdxanê ne, PKK ye, YBŞ ye. Mişkile ye. Êzdî bi xwe ne. Ên tu kesî nizan. Herek bêjit ya min e. Herek bêjit ez xwe danî vê erdî me. Yani devlet tune ne, kesa tune ne. Yani yani noga gelek cayî noga me dibêjin dê ava key. Erê bes ne ne qard biçitin. Em gerek ji wî dest pê kin. Yani Müşkile ev ye mana. Noga mesela noga mesela PKK alê, YPŞ alê, Hikûmeta Iraqê alê, Heşdî Şe'bî alê, êd Êzîdxanê lê, yê her bêje û bêje. Bavo bavo ye ke ku bavo bavo ye yani tiştek. Bicarê bicarê evan jî doza avakirin lê gelek ev zehmet e. Zanî mijara me Şengal di îro û pêşeroj min di Şengala di dît. Min Şengal îro jî dît. Belê. Paşeroja gelek paşeroj gelek zehmet e. Nedît. Keko min paşeroj nedît. Paşeroj nîne bi Xwedê. Na. Min paşeroj nedît keko can. Min jî nedît. Min min gotineke kêfxweşî jî nedît. Keko can çi bêjim yanê Bawera me Xwedê erê. Erê wala, bi dirnîne. Ya Xwedê me mezin e. Yani em bibînin dîsa em dîsa em hêviya xwe nabirin. Akîd. Dîsa yani her yek dîsa dixwazim bêjim bira bikaribin bimînin em dînê xwe xwe kin. Zimanê xwe xwe kin keko jan ev ziman Me xwe dike dixwazî me Êzdiya dixwazî me Kurda jî zimanê xwe bira biparêzin. Bira zarokê xwe biparêzin inda nekin. Dîsa dibêjim bira Xwedê derîkî xêrê veke bona me Êzdiya û bona timamêya dinyalîkê jî keko can bona Timamiya dinyalîkê jî ez gelek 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 spasiya xwe didim. Gelek memnûn im keko can îro. Ez ê memnûn im. Te haqas wadê xwe inda kir. Bûyî mêvanê bernama min. Ez bawer im em ê dîsa gelek cara rastî hev dibin. Eger tu tê ser çava ser ez di xizmet de me. Em wisa ez jî xwesteka min heye ez jî bême welêt gelek. Ez evî jî bêjim siwêna di sipa roja sisê meyê yanî. Êzdî hemû dinyayê ev ê rojê didine derbas dikin, didine kivşê. Ez ê bêjim hinek me hinek me 16 kampê tên 16 kampa. 16 kampa de. 16 kampa ne Kurdistanê bi tenê 16 kampa ne. Ew jî hemû her yek ji alî xwe ve dê wê rojê sax ketin. Gerekê ev roj gerekê heta Em sax in gerekê ev roj rastî jî bê bîranîn, tiştek nayê bîrkirinê, kesek nayê bîrkirinê û dixwazim bêjim erê Êzdîxane hemî her yek qasî xebata xwe, qasî zanîna xwe evî rojê dide dide derbaskirin, dide naskirin. Ez evî jî bêjim çaxê sisê meyê Vir Belçîka Muzeya Koçberiyê yanî pîşengeke mezin bo Êzdîtiyê hazir kiriye û di dê meyê vekirina vernîsajê sisê meyê jî Komkujiya Şengalê ve girêdayî ev pîşenge weke di meha wê dom bike yanî eva derbas dike û gelek gelek dîsa ciya ev roj ev roja Roja rojeke reş e bona me yanî çar Belê, ekîd rojeke erê. rojeke reş e belê, rojeke reş. Giran e, rojeke reş e, rojeke şînê ye bona me erê ev Belê. rojekê bê eva bîranîn e. Yanî heta heta ev bîranîn hebe em ê hebin. Yanî ev Belê. bîranîn gerekê neyê bîrkirinê û spas dîsa carekî yanî pirs gelek in. Yanî Belê. Cab jî gelek gelek tişt dixwazî pê bihesî. Çawa helbestvanê me got gelek tişt nikarî jî bêjî yanî dilê te de heye dikarî bêjî dixwazî jî nikarî jî ne jî dikarî bînî ziman keko can te hêja du sê tişt got yanî yanî Hestê meyre qebûl nake ev ê tiştî. Yanî nikarî tenê te got êdî min nikaribû ev tişt yanî qebûl bikira yanî gelek zor e min re gelek zor bû. Spas dibêjim Xwedê qebatê bide we. Xwedê saetê Me hemû gelek inşallah. Xwedê yanî ev zanîn daye we wekî hûn çiqas dikarin dinyayê bidine hesandinê. Em jî aliyê xwe de çi dikarin ew ê jî dikin. Spas vê bernameyê jî çaxê em dikarin bi bernameyê îsa xelqê bidine naskirin û heşarkirin. Yanî eva em dereqa êzdiya xeber didin lê eva tiştekî yisa ne her ciya niha ev tişt diqewime. Dixwazî Kurdistanê de çi? Er em dibêjin eva lê çiqas tişt çend qirne ye yanî heta niha ev milet nikare aza û azaya xwe bistîne yanî gelek. Yanî Eva derdê dinyayê hemiya ye. Îlayî niha, îlayî niha gelek zor e, gelek. Ev ke ez evî jî bêjim çaxê niha ev bernama me, bernama min xaxa ye kevneşopiyên me mehekê, mehekê yanî pauzê hildide. Em ê ev meha heşta na, niha gelek çûne hêsabûnê ev. Û berbang tê vê jî bixa. Yanî septembêrê yekî septembêrê yekî meha neha de em ê bername xwe em ê berdewam bikin û saxî û silametî we re dixwazim. Ez dixwazim çaxê salke mayî eger em rastî hev dibin çaxê çend gotinê hema çend gotinê xêrê em bibin bibin û temaşevanê me re jî bêjin û û em yanî yanî bibînin çaxê bere bere dinya ber bi ber bi başbûnê diçe. Ber bi xweşiyê diçe. Bawer bi yanî divê dawî bawerî bi dawî divê hinda dive. Em jî bawerin çaxê her tişt te re jî saxî silametî dixwazim. Malbeta te re saxî silametî dixwazim. Tu car wan wan çetnaya wan wan tiştê nebaş nebînin jiyana xwe de. Bira eva ya dawî be. Bira ya dawî be û em tenê bona tiştê baş rastê hev dibin keko can em mêvantiya hev bikin û ez dîsa carekî dêjim ez gelek memnûn im min nasiya min nasiya xwe da nasiya wa wa nas kir û Hetanî careke din bimînin saxî silametê de û dîsa carekî gelek gelek spas. Temaşevanê xwe re jî dibêjim spas bo hemiya kê îro peyam me re şandin, kê tevî bername me bû me kê hûn jî hinekî hêsa bin û meha deha neha em ê dîsa rastî hev dibin û em ê dîsa bernameyê. bernamê xweş, bernamê ku ku mirov bikaribe bi tiştekî ji wan bernama hilde û hin temaşevan hin jî tu bi hê dewlemend bî hin zane bû wan bernama de. Spas dîsa carekî xatirê Spas bi te jî, spas bo vê derfetê. Îro me jî pişikdarî kir bernamê de û me behsê Şingarê kir û Cînosayda Şingarê. Borcê borcê me ye kek borcê borcê xaxan e û borcê me ye. Ez serî de jî got her medyeke civakî yanî ba me Rûsyayê isa bû. Eger xemandin hebû kîjan bername jî hebû Neveroka wî çi jî hebiya vê rojê derexa wan tişta yanî bername dihate çêkirinê û esa jî nema jî îro min ev bername çêkir û bawer im gerekê her bernamek jî derexa wan tişta gerekê gerekê bê gotin û ez bawer im vê çêkin jî gelek bername hene wê sisê meyê helbet wê derexa Vê kereseta Şengalê vê bê gotin û vê bê bîranîn. Spas dîsa gelekî xatirê te bimînin saxî û silametê de û xweşiyê de. Memnûn spas bi te jî. Serê min ez ê memnûn im. Gelek memnûn. Spas. Spas.